sürecin içerisinde farklı görüşler. Türkiye dنوا پیواژویەکی دەیە. دەبا ku nêrînên me cuda bin û helbet em dê li ser nêrînên cuda nirxandinekê jî bikin. Lê aliyeke me yê hevpar jî heye. Şert û mer çi dibin bila bibin, helwesteke me yê hevpar heye ku em dixwazin geşedan bi erênî bin. Ji bo encamên rast divê mirov bi başî dest pê bike. Em nêrîna xwe bi awayekî aşkere ji raya giştî retînin ziman. Em ê Sûdê bigihînin gavên rast ên ji bo çareserkirina mijara ku weke pirsgirêk lê tê temaşekirin. Li ser mijarê dijberî û rikberiyên me nînin, lê tirs û fikarên me hene. Ji bo nehiştin û tinekirina van tirs û fikaran, divê em bigihin zemînên nirxandineke bi tendurist. Ez li her cihê ku diçimê, li wir dibêjim pirsgirêk bi pênasekirina wan çareser nabin. Ji bo çareserkirina pirsgirêkan, divê gotinên rast bên avakirin. Divê Tirkiye biaxive. Em behsa pirsgirêkeke nîv sed salî dikin. Lê ji bo çareserkirina pirsgirêkê, em nikarin bingehên di asta bilind de yên bi tendurist ên ji bo nirxandina pirsgirêkan ava bikin.